Êvar baş, şev baş, şevanno hêvîdarim herkes baş e. Îro mijara me hinek taybet e. Hema em ê ji serî heta dawiya bernameyê basa Almanyayê bikin. Polîtîkaya Almanyayê, qanûnên Almanyayê, hejmara Kurdên li Almanyayê çi karî dikin, çima berê her kesî li Almanyayê ye? Ev yek. Ya din jî tişta ez şexsî merex dikim. Almanya di encama du şerên mezin ê cîhanê de, şerê yekem, şerê duyem de tamamen hilweşiya. Sêr û bin bû, wêran bû. Çawa çê dibe ku di nava 20 salan de Almanya bû welatê herî dewlemed ê cîhanê. Bi fabrîqeyê xwe, bi markeyên xwe, bi kalîteya berhemên xwe. Ew qas eksport dike. Çawa mümkün e? Wana hemî em ê ji kî bipirsin? Pisporê meseleyên Almanyayê. Zekî Özmen hevalê rojnamegere beriya niha hem di diyarnamê de nivîsandiye û hê jî dinivîsîne di YouTube'a diyarnamê de vîdeoan amade dike derheqê Almanyayê de niha van demên da wî li ser navê xwe kanal vekirî kanala YouTube'ê ez ê nîşanê we bidim. Em ê hemî piştgirî bidinê ji vir û pêve meseleyên Almanya eger hûn merex bikin hûn diçin rûpela Zekî Özmen. Temaşê dikin ji wê derê he. Kek Zekî merheba bi xêr hatî. Êvar baş, serşeva. Çawanî tu başî? Başim gelek spas. Micareketî tu dîtî, hê kêfxweştir bû. Mala te ava. Na ez pir şam e te jî kanalek vekiriye, kanalekî YouTube'ê bi temamî Kurdî ye. Tu jî wekî min îsrara te heye di axaftina Kurdî de, pêkanîna zimanê Kurdî de û tu Tirkî yani di medya civakî de qet nebe tu meyla te ser Tirkî tune ye. Çawa dibînî vê meselê? Ez bi Kurdî mezin bûme, Kurdî jiyame, wek Kurd dijîm. Herdem yani ji xwe zimanîm nê rojane Kurdî ye û bi Kurdî rehetim. Mesele hinekî ew e. Pir baş e. Na hevan ez dixwazim pêşî emîn bim. Dengê me çawa ye li cem we? Deng baş e. Hevalekî dibêje deng kêm e. Ez dixwazim pêşî emîn bim. Herkes bila bibêje erê deng heye ji bo em bikaribin bidomînin. Eger problemekî teknîkî hebe em çareser bikin. Niha îşev me di li ser X'ê jî me weşanek zindî vekiriye. Hevalê ku me temaşe dikin hem ji X'ê û hem jî ji YouTube'ê. Me hî dest pê nekiriye dixwazim rîca bikim ji hevalê me li ser X'ê kerem kin werin ser kanala me ya YouTube'ê, YouTube'a bediran dere li vê derê em bi hev re hem bişopînin hem bibin abone û hem bibin endam û bi vîya we mîvanê me Zekî Özmen rûpela wî heye. Hûn werin piştî vê bernameyê ji kerema xwe re biçin ka çi çêkiriye. Vîdeoyê pir kin çê dike. Mîna me 40 deqe, 5 deqe çê nake. 4 deqe, 5 deqe, herî zêde 10 deqe. Ama mijarên balkêşin. Ji zimanê Almanî bigire heta her tiştê. Niha kek Zekî em pêşî behsa Almanyayê bikin. Em hêdî hêdî werin ser Kurda. Niha dewleta Almanya çawa kültûra xwe ji ku derê digire? Çima qasa bihêz e? Markeyên herî meşhûr ê cîhanê ji erebeyan bigire, ji her tiştî, ji Almanya dertên li cîhanê belav dibin. Almanya ew qasa wêran bû. Çawa ji nişka we rabû ser piya bihêz bû? Kültûra Almanya ji ku tê? Tradisyona Almanyaya endüstriye heye. Yani hêt salên 1700 de ew navan de bazirganî ya Ewropayê heta ya cîhanê li London bû. Wî wextî malê Alman di çû wê de. Taybetiyeke malê Alman hebû hêl wî zamanî. Ji xwe mesela made in Germany, made in USA, made in nizanim çi ji wê derê tê. Wî wextî li wê bazarê Almanan ji ber ku malên wan gelek baş bûn, kalîte bûn, ji her kesî girantir bû, qedir û qîmetê wê bêtir bûn. û wî wextî ticara dest pê kir malên kopya wan derînin, misikte derînin. Almana jî aqlê xwe şoxiland ew qaşeya made in Germany deranê. Bûî awayî qaşeke wisa ku nikaribe werê sextekirin jî ew kultura made in filan welat ji wê derê tê. Hêhingî bihêz bûn yanî di mesela endüstriyê de girêdayî kultura wa ya berê ye jî girêdayî rewşenbîriya wa ye, girêdayî helbestvanên wa yên kevin, zanyarên wa yên kevin, kîmyagerên wa yên kevin, her wekî dî. Yani hemû girêdayî hebe ev yekiya di duyê ser mesela cî herba di duyê de di şerê cîhanê yê duyemîn de Almanya bi erdê beş xwe bû yek. Kultura wa ya
كولترا وا اندستريه هبو لي تشتك نما يعني فابريكا روحيه بو تشتك عجيب جي مثلا دماكو المانيا هاتا برطرف كرن تشتك نما جبركو هر كسي وجه برا دعوا پراج المانیا کردن قربویج آه. المانیا کردن کو پرا بدنوا چی کرن تضمین. فابریک تضمین دعوت تضمینات کردن او قربو نبو دولتان چکر او پارچین د فابریکیان نش فورا برن روشک وسا چی بولی پس پلانا مارشال کو پشگریک مازن بو جبو جنوب آوابنا المانیا ایوه المانیا بوی اوای هات سرخوش جبر مثلا شر ناورا ولاتین روجاوایی و روسیایی ده بو شر گرم و شر سار مثلا او بو وان چکر المانیا بو دو پارچه یک جی دی دی ار المانیا بری کو هشتم نهیده بی المانیا را بو یک وخواست وی دولمند بکن یادی سر نکوی انسان موتیوی نبن بر آلیه سوویت به هرن جوی اکی دستک کم مزن هم اوروپیا هم امریکا دا المانیا و المانیا بوی آوائی هات سرخوا لی تشتک گلک مهمه تشتک بلکیش هی بلکی خل دما درکبن در و کلوبین بوکسی دبینن انج در و کوملین جواکی دبینن گلک کومل مروف دبینه دامزراندن 1946 47 48 دیرک پشتی شره يعني عالية كولتريجي رولك مظن ليستيا عالية سطوري وجواكي يعني قشتيا مثلا جواكي رولك ليسنا كو جواك وري سر حمدك وبكذي جيانا روجانا دف همو رولين سرك ليسنا ملتێکی نەتەوەپەروەرە مەسەلا دەدەمە شاردا سازی و فابریقەی نووسا مەشهور وڵات هەرکاندن چوون دەڤێدن هەنە یان حەمیل خودی وڵاتی خۆ دەرکەتن وڵاتی خوامان ما بستات كنجيا بشتي شب تخوازي بيجي پشتی شەڕێ دویەم يا تشتك تهدو فانا مابو تشتك تهدو فانا نمابو فابریقاتۆر وڵاتی خۆ نەتەرکاندن ji بۆ منفعاتی خۆ یەن ئابووری کام بچن وڵاتێکی دن هەلبەرنی چێ بکن یعنی ئەف مارقەی کو یورو ئەم ناسکن وێ دەمێژی هەبوون وێ قەسە ماركة هبو بالي وكبينات سيمنز هبو بوش هبو فولكس فاجن هبو وي وقتي قالك جوا شركتين كو شركتين آلات تكنيكي شيتكن دا امبيجن ريفابريا انجي بريفابرنا شرط رولك مازن ليستر ماكينين نو آلاوي نو ين شرط شي ذكرن جهيت لرا دستيوا قالك تيدا هبو Niha dîsîplîna Almanan ji kudirêtê wextê ku meriv ji derve dinêre ez nava civa ku wan de nejiyame zimanê wan jî baş nizanim ama derve ve wextê meriv dibîne mirovên wisa rûtirşin dîsîplîna wan pir zêde heye pir zêde ji kenê fehm nakin zimanê wan hinek wisa eşk e ev ji kudirêtê ev dîsîplîna Alman yani ciddiyeta wan ya di xebatê de mesela dewlemend be jî mêrê kincê xebatê li xwe dike milyoner be jî kincê xebatê li xwe dike diçe ser karê xwe tornavîdê gire dişidîne û em Almanan wisa dizanin xwedî dîsîplîn rast e gelo جبالكو تدربي ألمانيا يدجي انت ألمانا وصل زاني ليدا ما مروف تكيلية بوارا ديلي تكيا مروفا جباكي هبالتي هبي شيرين دلالن gelek مرov زوقي جيانا روجانا بوارا دستيني اگر هفالتي تشي دبي ليدا ما تكلينا بي وصا ساربون هي ام مثلا روت رشياوا دس بيكس وي بيجن جبالكو gelek جازوي مثلا دي بيزن عاجي ساربونا وا gelek ji disiplîna kartê aslında mesela endüstriye insanê li nava endüstriyê kar bikin saetên wan yê diyar kar hene rojane neweka me li Kurdistanê kengî bixwazê herê û kengî nexwazê werê û rojane sibê ku barî wê rabine çine êş heşt neh saetê xwe îş bibînin vegerna malê ji hevdû ketine dixwazin serê wan rehet bê ew nava demê de eger ahiyê sosyolojiya meseleyên binêrin nava demê de insan vî awayî şekil digirê têkiliyên xwe yên derve yên civakî bi sînor dike tiştê zarûrî çi ne wê gorê têkiliyê dideyînê ev jî dibe sebep ku gelek ca mirov dibîne li Almanya cîraneke yekê Kurd li derekê dijî pêşverî wî malbateke Almanya têkilî nîne têkilî sıfır e helbetî ji ber ku têkilî nîne ew alî difikire ku ew alî طرشة تحلى ناس سوسيالة عالية ديجي همان تشتي مسألة ديسيبلينا اندسترية جبركو اندستري نافا ودانات تشتكنو ولاتي اندستري براني وصانا انسان بديسيبلينا دو وقت فدا دبي رابط نكاري درنك ترهاري ساعات هشتي داس ايش بكي نكاري بيجي كا والله خاص شاي كيفكم قهوة كيفكم هشتو ده دقة تبشتي هشتي هاري
تجزا خوي معاشتت كاريوري كورت كرن مم. جالك شركة مثلا إيقازة دادن إيقازة كمين دو من بشتي إيقازة سيمي وتش إيش بافيجن شركة قانونية نا دربي قانونية جي جوية مجبورة هركز جورا ديسيبلينا خواهري من پرج کردان بیستیه دبیجه پرگالا کو ام لالمانیا دخبتن عینی سیستمی اگر ام کردستان خبتی بانا امجی دبون خودی عینی دوله مندیه yani ya ku bime de zarar kirin ew teraliya me û tembeliya me ya rast e. راستا اللي وين كردستاني بإشي نكنش بركو روشة جباكي روشة سوسيالي روشة دارایی ندوی روشیده يعني تشویق قاوه كيدينا انسان هنطال دبي تنبل دبي بيكير دبي نبا دميدا لي سيستما بديتا مجبور دكي جويك اگر كسكي وصا بالديسيبلين كردستاني لألمانيا كاردكي بگري كردستاني جي بيشتي دمكي ويوكا كسين كردستاني ليوري Ya ne tene tiştê ku hildiberînin ya tu çi Almanyê otobanê wan dinêrî heyran dimînî. Tu mesela otobanê xelkê bi pereye Fransa merû newre biçe Fransayê. Tu heta biçî Parîsê du qatê benzîn tu perê rê didî otobanê. Tu li Tirkiye dîsa wisa ye. Tu dikevî otobanê pere didî. Gelek dever wisa ne. İtalya jî. Ama Almanya hem beleş e bê pereye û hem jî otobanên pir beewlen e. ما قلت ساغلمي رولا سركيل بيدري مثلا رشوات فلان امزان قالك ولاتن مثلا ريكا كتير شيكرن تسن برفرسيار حتى جيباني حتى تقول هذا بتشكي جيت خوي جبيرا جعديرة تشتك ناميني Hı هر hı. كس بتشك ترى جيت خوي الفيدي كنترولك معظم هي Hı. ديسيبلينك معظم هي وقاليتا دمات تبيجي قاليتا سرانسير الدنيا ألمانيا تبيرا ما جويكي هرتش بقاليتا Demek ki rêveberên Başûrê Kurdistanê ji bo propaganda xwe bikin di hilbijartinan de digot em ê Başûrê Kurdistanê bikin Dubayê. Wê demê min diyarnamê de nivîsîbû min got çima dibe Dubayê? Çima em Almanyayê nû min ernakirin? Çima nabêjî Başûrê Kurdistanê wê bibe Almanya? Gelek taybetmendî Almanya hebû ne bala min dikişande ye. بس Ne جيران كي بمروف جيراني الشعبي مروف ده بيشكتي كي بمروف واد بيني دورتا مروف نبيني ya êwan dera hilberî tune tiştekî tune tenê dixon û kêf û zewq û însanên xerîb tînin dixebitînin yani sîstemekî hinek koletî heye kêfa min ji wan re naye çûme Dubayê li wê derê qismek demekî mam jî hem hewa pir zêde germ e mirov nikare bijî û hem jî mirovên xwecihî lê naxebitin. Piranî Bangladeşî, Hindistanî mirovên ji Asya tên li wê derê dixebitin xizmetê dikin. Mesele ne ye we? Yani tiştekî xwezayî ji wan re petrol derketiye, petrol jî dawiya wî heye. Yani sibê dû sibe petrol xilas be li rojeta navîn ew ereb dîsa vedigerin demê xwe yê berê ew ê bibin şivanê bizinan. Yani ez wisa dibînim. Dawiya wî tê yani ama Almanya tu car birçî namîne. Niha em hinek behsa Kurdan jî bikin hevan û ez bînim bîra we di ser kîjan mijarê dibe bila bibe û pirsê xwe ji min bikin ji vê derê hûn bipirsin em ji zêkî bipirsin ka bersiva wî çi dibe tiştê ku hûn mereq dikin çi dibe bila bibe başê ez benda pirsê we me niha münasebeta Kurdan û ya Almanyê çawa çêbû destpêkê Kurdan çawa qirar da ka em biçin Almanyê ve ya bi Tirkiye re dest pê kir yan beriya wî heye yani Kurdan Almanyê çawa nas kir pêşî اشیه یعنی دیروکا که گلک دور و درێژە لێ فستا کورتی ئەم ببێژن زمانی ئەم بێژن حکومداری عوسمانیا هەبوون گەلک کورت هەبوون ناواوادا ئەم بێژن ڕێڤەبرێن ڕێڤەبرێن دەولەتێ بوون وەکە ئیسمەت پاشا وی وەختی چەند کەسێدن لە ئەڵمانیایê لە ئەڵمانیای لە بەرلینێ لە وڵاتی دیەن ئەوروپی بە مەسەلا و وەرن وەزیفا خۆیان دەولەتێ پێک بینن وەکە مامور داهاتن هەڤیەک بوو وەک دن یە هەرێ تشتا هەری باڵکێش تا بێژ بەرک و ئەم ببێژن جەلادات علی بەدرخان و کامۆران علی بەدرخان نەڤا کوردانە گەلک تێ ناسکردن حەزکردن گرێدانە وایە ئەڵمانیا هاتنە وایە ئەڵمانیاژی دەستپێکێک بوو 1923 و باوەڕکردم 1923 جەلادەت و کامۆران و دبرای فەیدین هاتنە ئەڵمانیا حقوق خواندن جەلادەت نەقەدەند حقوق لە مینشنێ نەقەدەند پشتە ڤەگەڕیە لێ کامۆران ئەڵمانیاما لە ئەرفورتێ دەوام کرد بۆ حقوق ناسی وێ دەرێ
پیش رژید 1937 ده وقتا هیتلر سردست بو ده Hı. پرتوک بیده درانین با آلمانی کردستانس عادلة أو يعني بازه كردستاني Hı. أو برتوكا كوي ويا ديجي يا هلبستا شنيدس ليشتس أو جي 1937 دل برلين دركت يعني هردم دشود هات أبدي كسين ناسكري در سالي بيسادن بجناتنا ألمانيا وبيشتي ويجي خندكارين كرد هاتن يعني كسين حال خوش زارو كيف دريكرنا ألمانيا پێنجی و شەشا نەشاش بم پێنج و شەشا لەویس بادنێ وی وەختی ڕێخستنەکە خوێندەکارین کورد بەلابووکەی SSCE وی Hı. وەختی پرانیژی کوردین باشوور بوون پشتە وەرحاصل ئەو مەزن بوو ناوا دەمێت لە سەرانسەری ئەوروپا ئەو مەزن بوو حتا ساڵێن هەفتەیان هێشتەیان وسا شاخ بەدا لە هەر دەرین ئەوروپایê لیا هەری گرنگ یا هەری هەژمار gelek ku Kurd hatî şêst û yekê dest pê kir û navbera Almanya û Tirkiyeyê de 1946 de Hı. peymana kar hate danîn wî wextî Almanya hêdî fabrîkeyên xwe çêkiribû endûstriya xwe ava kiribû lê karker nebûn ji wê yekê bi çend welata re peyman danîn ku karker werin bêdê kar bikin ji bo endûstrî û kar pêşkevê Tirkiye re peyman danîn 1961 de heta heftê û sê vê peymanê dewam kir di wê çerçevê de bi sed hezara xelk hatin ji Tirkiye nava de gelek Kurdî jî bûn îstatîstîkeke gelekî balkêş ez dibêjim Edî. هزار ji ber ku hezarûn kesê hatî ji bo çend mehekî hatibû yani ne hatibû heta li vê dê dimîne her kesî digoz di meha herim Almanya sê meha herim hinek pere bidim her bû vegerim Di vêje bazawan sîstema karkeriyê ya destpêkê dikî. Ne? belê bil 1961 pê de vêce hejmar rojane gelektir bû kesên ji Tirkiye hatîn 1980 de ji ber ku piştî heftê û sê van kesan dîtin ku xweştir Almanya an jê sedemnê civakî sedemnê aborî hebûn ku ew ensan vê dê me nevegeriyan malbatên xwe anîn zarok û jin anîn vêce 1980 de hejmara kesên ji Tirkiye hatî bû milyonek û 400 hezar milyonek û 400 hezar 1980 de eger em tenê bibêjin sedî dihê ve Kurd bin û hejmareke gelek bilind ya ve kesan Kurd bûn 140 hezar Kurd heta sala 1980 vê dê hebûn Gelek e. Gelek e. Ka Emîn Kutlar çi dipirse çima Kurdên me yê Almanyê wekî yên li Swîsra nerêxistin kirine tu mesela siyasî de dipirsî hevalê Emîn gelo ev ji ber wê yekê ku Almanya PKK weke rêxistineke terorîstî bîne gelek tişta ji Almanya dest pê kiriye di mesela Kurdî de gelek tişta ji Almanya dest yani hêt salê şêsta de hê PKK neyê komelên Kurdan hebûn yekem komel ez neşaj bûm şêst û heftê de hatibû avakirin Hevra komela Hevra ku pişta bûn özgürlük yolu pişta bûne komkar û PSK مثلا هێوی وەختی ئەو کۆمەلە هەبوو لە منشنێ هاتبوو ئاواکردن زنە شەشم یا یەکەمین ناوا دەمێدا پشتی ساڵێن هەشتەیە ژفا دیان دەوێت بێژم ئەو کارکەرێن mêvan هاتی کورد بوون لە ماڵی کوردی داخبن خواردنەی کوردی دەخواردن لێ دەربە دەگوتن ئەم ترکن ینی ئەو هشمێندیە ناسنامێ بوارە نەبوو بە هاتنە کەسێن پەنابەرە ئالیە وای سیاسیژی خورد بوو هشیاریەکە ئەم بێژن ناسنامەیی چێ بوو nava demê de û şeştêya pê de êdî komelên Kurda rojane ser heve bûn ev hêjî hene yani belkî zêdeyî 200-300 komelên Kurdan hal Almanyayê hene û aliyê medyayê jî em bêjin medyal vê derê medya Kurda ji malperên destpêkê bigire televizyona heta şevêdî babeta televizyon bû ez neşaş bûm stûdyoya Ewlîl Bîlefeldê bû muzîka Kurdî em bêjin wexta li Kurdistanê stranên Kurdî qedexe muzîka Kurdî aslında Almanya çêbû em bêjin şivan perwer wî wextî albûmê xwe yekemîn vê dê deranîn û diçûne Kurdistanê ciwan hacûl vê derê danîn ku ma berxwedan li vê derê çê dikirin bandora yani aliyê muzîkê de bandoreke muezzem li ser Kurdistanê çêbû û niha jî ez dibêjim xey meş û mîtîngê Kurda jî festîvalên mezin ên Kurda jî piranî li Almanyê çê dibin beşdariya herî mezin jî ji Almanyê heye ne rast e hêjmara Kurdan bi temamî li Almanyê anha çi qasiye helehazir Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê tu gelek çê û Almanya tê û tu Kurda dibînî û çalekîn ez merak dikim tu çi qas difikirî yani ez dibêjim derdora 2 milyonî Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê Tirk netê da yani ez behsa Tirkan nakim henê Kurd 2 milyon ez texmîn dikim
زانه دوی درباره ده شوي هجمارك فرمينينه پرانی وسا مروف گورا تخمینات چه هەروەها ئەڤ یەکژی نیشان دەدەیت و سازیین کوردانی ئەڵمانیایê di mesela ji bo karê Kurdaniyên Almanyê ças qelsin ku nekarîne vê meselê de ne kilêkolînekî bikin ne encamekî bi dest bixin ev nîşana wê didê dest ما nîşana او wê ما او وظیفه دا زکی özmen. li gor lêkolîna û texmînê ku têne kirin hejmar nêzîka 3 milyon e texmînata rast bû. مگو 2 milyon tut be 3 milyon. نێزیکانی وێ نابێت سادی سات کەس چۆن نکارێ بێژی بەدران تەنێ تشتێکی بێژم ینی هەژمارن فەرمی تەنێ دەربارەی کوردات تشتێک هەیە تەنێ سەری لێدانên پەنابەریê nabera 10,000 heta niha tenê ew heye ji wê zêdetir te hejmar nînin yê resmî yêdî hemû texmînîne Yani devleta Almanya jî nizane kî Kurdekî Tirk e ne? na yanî ji ber ku li gora te hemwelatî kîjan welatî tu tê tomarkirin ji 10,000 pê de tiştek deranîn ji 10,000 pê de wisa navxweyî bes tiştek deranîn ku kesê serî penaberiyê bide bêjê ez aîdê kîjan melatî me mela dibûn jî nivîsandin ne tenê hem welatî bûn mela dibûn wî ji wir pê de kur jî nivîsandin Baş e. Niha pêşî piştî şerê duyemî cihanê pêdiviya Almanyê bi karkeran çêbû ne tenê ji Tirkiye ji İtalyê jî ji welatên cuda jî karkeran Yunanistan karker hatin Almanyê xebitîn îja nava beşê Tirkiyeyê Kurdên Bakurî jî hatin. Mesela ême em ji Vartoyê ne milletê me Vartoyî piranî piştî Erdhej jî hatin Almanya. Wextê ku Erdhej çêbû Tirkiye kotayekî danî ser Vartoyê. Ew qas însan dikarin ji Vartoyê biçin Almanyê. Ew meselekî wisa heye. Canan ciyê felaket xizanî lê zêde be ew der dihate tercih kirin ji bo biçin Almanyê. Bu alîkar jî mesela Varto aniha gelekî dewlemend e ji sir ji be meseleya derveyê welêt. Îja pişra Bakurê Kurdistanê temam mefhem kir münasebeta Kurdên Bakurî Başûrî Rojavayî Rojhilatî çawa çûn wê derê kengê çûn yê herî kim li Almanya rojhilatîne ez ê wê bibêjim yanî ew kesên ew ê diyê kesên pêştî em bêjin şoreşa İslamî ya li Îranê çêbûyî û zextê heyî gelek Kurd reviyan vê dê ji rojhilat lê hejmar ne gelek bû hatine Kurdan ya başûriyan jî herdem encamên siyasî bûn yanî herdem encamên siyasî bûn em bêjin Enfal bû Helepçe bû wek din raperîn û pişta şerê birakujî ev hemû roleyîstin ku Kurd berê xwe bidin Almanya û herî dawî jî mesela Daişê gelek Kurd ji wê dê hatin hejmara Kurdên Rojaval Almanyayê heta 2000 gelekîn bû derdora 10,000 bû gor texmînê ji ber ku 48,000 ez neşaşbim 48,000 Sûriyeyê giştî hebûn tê texmînkirin ji wa 10,000 Kurd bûn lê ji 10,000 pê de ji 10,000 pê de heta niha hejmar diyar çiqa ji Rojava hatine heta nabera 10,000 û 2010 10,000 hatin û yê din ji şerê 2011 pê de hatina Almanyayê ya belam kişan ez gelek behsa hejmara dikim lê ez ji gelek wiha jî dikim Niha hevalno ez ê bipirsim ev siyaseta Almanyê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de çi ye? Hemî hevalên Rojavayî ku li me temaşe dikin ew jî mereq dikin ka dewleta Almanya gelo wana vedigerîne ve nagerîne ji ber ku sibê dûspel wê derê aramî çêbe. Niha ez pêşî rûpela Zekî Özmen dixwazim bidim naskirin bi destûra we ev rûpela wî ye hevalno nû dest pê kiriye. Ez ji wan rîca dikim eger hûn bikaribin biçin lê binêrin vîdyoyên binêrin vîdyoyê çawa parve dike. Ev vîdyoyê wisa kinin mesela ev tiştekî cuda ye ama 5 deqe ev saetekî ev meselekî reportajê bar dikine tu dikarî komanter bikî kek Zekî ya li ser YouTube'a xwe. heta niha dixwazim bêjim li ser diyarnamê ser rûpela diyarnamê bernameyên derbarê Almanya de min çêdikin wisa piranî jî agadarî bûn hejmar bûn dîrok bû filan wê dê min çêdkirin piştre masiyek dît di mesela Kurdî de gelek derbarê agadariyên li ser Almanyayê gelek Kurd bi
روبل يعني جي قنال يوتيوب تركي دنيرن ي باشوري وروجافاي جي عربي دنيرن جالك شوا بالا كانتكو نوتشين سانساسيونيلن جالك جا جديته دورن لي خلج بركو الماني نزاني باورت كيكو وصايا ما قلتش ما بلا بكردي نر كرديه كابي جويكي ما برياردا قنالكي بخوافكم وهول بدن درباري المانيا دا تشتا بالا خلكي دكشيني هفتانه جارێکی نوچێن و ئەم ببێژن دەربارەی ژیانە ئەڵماندا سیاسەتدا و بالا کەسین ئەڵمانیا دژی و دەبێ وان شتا بزانە بێ مەگۆ بلا کوردیاوێ هەبێ بووی ئەوەی کوردی چێ بکەم هەروەها نابەرێ دەجی جانناژی لێکۆلین هەنا مەسەل دەربارە هژمارین کوردادە دەربارە علاقەیە دبستانên کوردی و هەروەکی دی پر باشه کردیت پر زلاله پر فسیح علاقتش بو کردی چوا چی بوش کنگه و چی بو یک از بیا ببیجم از پر شامه کو حواله کی من به کردی یوتیوب چید که و اوجی دست بکیره به استقرار چید که تشتکی پر باشه از پر کیف خوشم ایمه هرچند نوچه به ایت مسئله این جواکیه اما نه مسئله ام دخوازن کانال به شکلی زیاده تر ببه هنک تو بحث علاقه خواه یج بو کردی بکی یک جی حوال باجار تمرخت کند بیشن زکیش کدریش کدرا باکور هاتیه جزیره نه جزیره بوتانم ولألمانيا ما ظن بوما بجبتاي هات مع ألمانيا بس جفا لجزيرة ودردورة مرو كردي ما ظن دبي كردي دجي بشتيا مهاتنا ألمانيا جي هلبت فيكي دوام كر وزمان ما روجانه يدنابا مالباتي دوستو هفالين كردا هردم بكردية حتى وكا برنسيب كسكي زازاكي آخيف يعني جي سوراني آخيف جي اسقط بزمانه که دیوار ناخذ هردم کردی بوی خیری اسفری سورانه جیبومس و زازاکی جیبوم او زکی جی وس کردیا نوا مالبات نه تشتا امر اختکن تجبر بحثا چیروکا خب که علاقتش بو کردید بیجم تو پر زیده بجیهتینی گرامر کردی رزمان کردی بجیهتینی ادبیات کردی علاقه کی ته تایبت چی بیش بو کردی گلو تو زمانزانی علاقتش بو همی زمانزانه هه یان تو مرا اساس چیروکی بیجه نه راستی از نه زمان زانم ji meselê zimên qet fêm jî nakim ne gramatîk strukturên wê filan fêm jî اما nakim acayip herikbar و خشتاخ yani xwezahiya min e yani Kurdî ez Kurdî me siruşta min e mesele hinekî ew e lê helbet yani bandora medyayê min çêbûye bandora çapemeniyê min çêbûye min pirtûkên Kurdî xwendine min sifrê dest pê kir yani ez wî wextî zarok bûm tê bîra min di Met TV'de de برنامه عام تدريس هبو دبستانا كرديس نشاشو وصا وكا الشاگرد ويبون لما البر تلفزيون درونشتن دفترو قلم اخوام تكر دستي خود من البرد نويست ب ج ق من البرد نويست وصا يعني اقلك حاجه ارشيفيت كم جار ارشيفي قالك حسبكم ارشيفا من مثلا بريان بيجن دما جوانتي دم كردي دنبيس نهاد بينم چقاس شاشيان راس نويسي هنا ونزانم چه هنا اللي مرقبو مدنويست بوی ئاوای هەتانها هاتیە ئەمێ باس ئەڵمانیا بکەن هەواندۆ کا چەند پرسێن تایبەت جێ بکەم پاشێ ئەv علاقاتش بۆ دیارنامێ تێکیلیاتێ دیارنامێرا چەوە چێ بوو چەند ساڵە تو دیارنامێ تو هەواڵان بڕێوا دەبن ئەما تو تێدا وەزیفەداری چەند ساڵێ تو یا مەسەلە دیارنامێ پیرۆکێکە gelek xweş e ez nizanim çima lê gelek kes difikirin ku xwedî û birêveber û nizanim çi ezim yani Cemîl hevalê me her du ye Cemîl Oğuz Cemîl maqdûr e Cemîl aslında 24 saetê xwe didiye xwedî jî ew e rêveber jî ew e her tişt ew e em alîkariyê didin derve lê ez nizanim çima gelek kes dema me dibînin difikirin ku birêveber ezim heta carekî berdevkî şevêjim tu berdevkî diyarname çûkî carkî min got kek Cemîl were em diyarnamê bidin askirin got na got zekî bibe got zekî xweş îfade dike xuya tu berdevkê diyarnameyê خودê niza wa wisa çê bizanî carekî em li Amedê merasimeke wisa taybet hebû pîrozbayiyeke taybet hebû em wê dêbûn ez bûm Cemîl bû û Şêx Mus Sefer hevalê me ew jî Şêx Mus jî li wê dêbû jinek hat jineke wisa diyar bû kesayeteke min nas nedikir hat merheba da Şêx Mus em her du dana naskin Şêx Mus got ev Cemîl Oğuz e got sersera got ev Vekî Özmen e got diyarname sersera Cemîl me got Cemîl hinek dikin hinek dixwin
بيجا مثلا منو جميل آه. آه، يا جميل ما وقتك دريجة من هفدو ناس كل بريا نویسا ما هفدو ناس كل هفالتيا ما چيبو از نشاش بم دمك كورت پشتی وبونا دیارنامه پیشی هنگی مارکرک مچید کرد جلادتكم وصا گرانی سر جينا نگاری و چیروک و نویسن جلادت علی بدرخان بو وصا محش كرمانجي وكرديت كر جلادت جمرة قهرمان بكو هيجي قهرمانه مهم. ما تخواز وصا بك خدمتك ثم الترك وصا بري بدر ديارنا ما بابو مهم. دەست جارنا من جەمی ڕەنویست ینی ژێ دیارنامەی ڕەنەویست جارنا من نوچە نویستن قونجێک نویست وسا درێژ کرد حتانها هەڤڵتیامە دۆستانیا من و جەمیلجی خۆشە گەلە خۆشە دەوام تکێ ئەم هەڤالین هەبێ نەیزیکن و ماڵپەرژی کەدەکە مەزن تێدا هەیە تایبەتی جەمیل کەدەکە گەلەک مەزن دەدەی 24 ساعتێخوا بەی ڕەکلام بەیک و ئاریکاریەش دەرەکی بسێنێ تام 20 ساڵە کەدێ دەدێ vê malperê rojane kedê didiye beyk û li benda em bêjin beremberiyekî bê vêyekê dike û dîrokeke yani diyarname dîrokeke yani kesên ku em ji wan hez dikin nivîskar helbestvan roman nivîs her wekê din heme bêje kes nemaye ku di diyarnamê de nenivîstiye Ya gelek ez kesa jî nivîse xwe ewlî divirde nivîsan de eka vê derê di nava nivîskara de ez navê te jî nabînim. Ez nabînim gelo. Mesela ev hemî nivîskarên diyarnamê ne Helîm Yusuf heye, Hogir Berber heye, Aynur Aras heye, Bedran Dere jî heye ama ka Zekî Özmen. Tu ne ya yî. Cemil dibêje li pişt perdeyê ve basa yani piçek herkes ez dibim mexdûr herkes te naskî ji wê yekê ye. Hevan no diyarname ji kerema xwe re bişopînin. Yek ji malperên me ê herî kevne xwedî tecrübe ye Cemîlê ku em bas dikin ev e hevalê me Cemîl. Hem bi kirmanckî yani zazakî dinivîsîne û hem jî kurmancî hakimê her du zaravaya jî. û di rojnamegeriyê de heqeten jî pispor e û pirtûka wî jî heye di derbarê prensîbên rojnamegeriyê de. Binêrin diyarname Sezen Aksu jî diweşîne. Tamam. Cemîl gelek ji dengê wê hez dike dizanim. Ha, ka çi gotiye gelo? Ez pir mereq dikim. Kirmanckî nivîsîne Sezen Aksu waşt nêweşê hepsxaneyan de berê weredayîşê. Tu zazakî zanî? Gotiye divê nexweşên li girtîgehan de werin berdan. Aha, ya. Yani her tiştî ku hunermend eleqedar dike ne magazîne. Ez wî dibêjim. Rast e. Ricake min din heye bediran ji kerema xwe ji bo temaşevan e rûpela YouTube ya diyarnameyê bi rastî kedeke mezin têde heye nivîsên nivîskarên di diyarnamê de dinivîsin weke podcast bi deng têne xwandin wê dê têne weşandin tiştên balkê Cemîl jî li wê dê bernamekî rojane çê dike kedate jî gelek têde heye ji xwe pêşniyara te bû heke werî bîra te beriya çend sala te bû hûn çima YouTubeê de rûpelekî ava nakin nivîsên tên weşandin bi deng naxwînin pêşniyar te bû te em kirine divê belayê de ji wê yekê divê tu reklamê bidê hevalên me nivîsên ku têde û têne weşandin bi deng dixwînin kesê em bêjin pirsgirêka waya xwendinê hebe wextê waya xwendinê nebe dikarê li wê dê deng jî guhdar bikî bawer yêler bi deng dixwînê bedran dere bi deng dixwînê ew nivîsên wê dê têne weşandin Na ev rûpela YouTube'ê ya diyarname ye mesela ev çawan e uzanin nivîsên quncik nivîsên diyarname em dikin deng. Yani wextê ku bixwazin nivîsekî bixwînin dibe edebî be, çand û kültûr be, dibe ku nûçe be hûn ereba xwe dajûn hûn pê lê dikin meqale hûn godar dikin. Carna ji dengê min, carna ji dengê hevalê din. Kerem ki. ser mesela wî dîn ser mesela YouTube min dixwast tiştekî bêjim Hı. YouTube îdî bûye parçeyekê insana bûye parçeyekê jiyana insanan û bi rastî bi zimanên din gelek pêş ketiye mixabin Kurdî vî ew qas pêş neketiye kesên ji xwe ku rojane weşanê jî bikin kê min heta di asta neyî de ne yek jê bediran e bernama wî ye
مخابن دەستێک کێمت وی ئالیدە پرۆبلەم چیە ینی نۆرمالە مرۆڤ شتەکە خوازێ بخوازێ لێ بنێڕێ ئەف شتەکە نۆرمالە لێ کوردێن و گازن دکن چما کوردی پێش ناکەوێت چما کوردی ناخەبن چما بەرهەمان نائافرین بخوا لەسەر یوتوبێ بە زمانên din بەرنامە دنێرن قەنالا دنێرن لێ دەما کوردی بێ تەماشا ناکەن ez nabêjim hema her tişta heyî Kurdî bê temaşe bikin na qalîte binêrin tiştê qalîte çê dibin bernameyên qalîte ev bernamen han tê de beremberî wa bernameyên bi zimanên din yên ku weşana zindî dikin rojane nûçan pêşkêş dikin hem ji aliyê navarokê ve hem ji aliyê înformasyonên heyî û ji aliyê teknîkî ve nekemî ya xelkî ye lê ecêbe yê me diçin yê xelkê dinêrin gelek balkêş bînin demayê me bê giyaye hewşê tehle تەماشا ناکەن قەدر نادن قیمەت نادن ئەس دیسە دەبێژم ئەس نابێژم هەمە تشتێک ji ber ku Kurdiye illahî bibin destek temaşa bikin tişteka wisa nabêjim lê eger tiştê me ji yê xelkê baştir bin qîmetê bila werê girtin werê temaşakirin ji ber ku temaşakirin dibê sebebê pêşdebirin dibê sebebê ensan bêtir motîve bibê bêtir bala xwe bidê ku hê navarok baştir bibê û tiştê baştir çê dike Vî ez bibêjim ez gerçekten minnetdarım ya ji bo hevala mesela ez wextê li kanalên Tirkî temaşe dikim 4-5 televizyonê ême ê derdora me hene bi Tirkî weşanê dikin ez dinêrim kanala me ji wan derbas bîye ev baş e kêfa me tê ji bo wî ez spas dikim ji hevalara em dixwazin hemû kanalê me ê Kurdî jî wisa pêş bikim ez jiya me razî me di salekî de em derbas bûn em wê digihêjin 25 hezarî abone lê hedefa me milyon e em dixwazin biçin milyonekî baweriya me bi milletê me heye lê em dixwazin wisa parve bikin ne tenê li min temaşe bikin hevalê me ê Kurdî axêv êdin jî weke Zekî Özme jî temaşe bikin niha qanûnên Almanya yên di derbarê Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê de çi ye li wê derê ji ber ku rewş hinekî guherî rewşa siyasî gelo îhtimal heye di demên pêşme de Almanya van Kurdên me vegerîne pêşî Rojavayê Kurdistanê paşê Başûrê Kurdistanê tu behsê her duye jî bikê ji kerema xwe re em başûr dest pê bikin ji xwe ev demeke ku Kurdên başûr şûn de têne rêkirin ji ber ku tê gotin li wê derê metirsiya jiyanê metirsiya Daişê ji ber ku piranî jî demê dawî de salê dawî de mesela Daişê bû metirsiya Daişê tehlokeya Daişê bû dibêjin ku nemaye ensan wê lê dikarê nava ewlekariyê de jiyana xwe dewam bike Kurdê başûr dirêkin her jimareke gelek bilind yê ku qebûl nebûne yê penaberiya we qebûl nebûnê vê dema dawî de hatî dirêkin zexta siyasî wextê mirov bike hincet yani otorîteya Kurd ya siyasî zextê li me dike mesela azadiya fikr û raman da ew çawa ye mirov dikare bi wê hincetê li Almanyê bimîne eger rewşên cidî hebin berbiçav hebin erê rewşên berbiçavên cidî hebin erê lê wek dîna bes tiştekî jî bêjim yanî dawî ev qerarên hiqûqîyên hakim didin gelek zehmet e tu bibêjî wê filan kes qebûl bike yan qebûl nake ji bo vîkarê wisa bê ji bo vî lê mesela giştî dibêjim ji bo başûr halê hazir gelek kesa şûn de dirêkin ev nayê maneyê ku ti kes qebûl nabe ev nayê maneyê ez behsa piraniyê dikim baş e rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa ye rewşa Rojava niha em nizanin wê çawa çê bibe ji ber Almanya heta niha Kurdên ji Rojava de hatin qebûl dikirin di çerçewa yan em bêjin qanûna penaberî ya sereke yan jî çerçeveya takekesiya insanî de qebûl dikirin yan îqame yan jî rûniştin salek yan 3 sal didan daha diguhartin ew pirsgirêk nebû piştî rejîm hate guhartin ew çûn ev rejîma nû hat Almanya yekser dosyayên Kurdên ji Rojava ne tenê Kurd yan giştî kesên Sûrî tên dosyayên penaberiyê sekinandin kesê werin nû serî penaberiyê jî bidin dikarin lê bidin têne tomarkirin lê dosya tê rawestandin yanî em bêjin biryareke dadgeh an jê rûniştina dadgehê çênabe niha rewş ev e gavek avêtin gava yekemîn çi bû ku qanîna malbata ji bo 2 sala rawestandin ev kesên di çarçeweya qanûna yeksalî em bêbêjin qanûna insaniya takekesî de hatine qebûlkirin ku hejmar gelek bilind e wan dikarî piştî diqebûl dibûn zarok û hevjîn û zarokê xwe bêne Almanya û maf hebû lê ev niha ji bo 2 sala hatiye rawestandin wê çawa çê bibe em nizanin
ليه مثلا ريكرني ده أسوأ قشتي نافكرم كسين كل فيدي بحثا كسين ور ناكم كسين كل فيدري إقامة عندنا باسبورتا بنابري عندنا او وين ريكن اس دوي باوريا من ناي زحمته ام بيجن شنو در ياساي بكن مسألة كريمينالية سوجا مسألة كدية ناين ريكن شما بروبلما ألمانيا يا كاركرا پیدا کرنا كاركرا هي استاتيستيك وروج من ديتن دبيجن ضصد وحفتي هزار كسن السوري هاتي حالة حاضر لجهن انجي لكارين جلك هو جبو ألمانيا حياتية ده كار دكن Evlerin reykerin ve çavaçıyım. Em bejim doktorun kesin de xaniyen pirade kartın her vakitin her vakitin. Eke evlerin reykerin cevay valad mine. Şo pız greka Almanya peyda kına karkera nayen bejim karkeran pasportiyen bejim doktorti falan ev pız greka ya. Eger var reyke ve çavaçı bebi. Jweki استخميناكم ور ريكرن وحتى ها جدما رجيم هاتي وارتن ده كسجي نهات يا ريكرن ليه Almanya hevledi nahak vurraya bebine ku bikarbe kesan direkt Almanya kesin ku suç kirne suçdar bin wan bikarbe direkt rekeşame şu ev mesela ev jibu ku peşti جولانی هات پشتی چند روزێکی وەزیرە کاری دەربەیە ئەڵمانیەوەی وەختی چوو شامێ و مەرحەباژی هنگی ئەوی دینەدایێ مەسەلە ئەv بۆ بنگێ هێدا ئەv مەسەلە پەنەبەریە کێک زەکی تشتێکی دم بپرسم ئەو قاس کوردێ me hatin Almanya derbasî Ewropayê bûn zerara koçberiya dawî ji salê nodî vir ve pir zêde li Kurdistanê kir yan tu jî di wê qenaetê de ku hêjmara nüfusa me gelek zêde ye qismekî ji wî hatibe Ewropayê jî pir zirar nade tu serkîjan fikrî me besata Kurdistanê Kurdistan yani hat koçberiya Kurdan ber bi Ewropayê ve jiyana wan li Ewropayê zirar da Kurdistanê yan fayde da Kurdistanê بەڕاستی بەرسە بووی gelekî subjektiv bê gelek zehmeta pirseke gelek zehmeta ew ê heqîjî xwe de nabînim ev ê bêjim kesekî were Almanya baş bû hat ne baş bû hat ji ber ku meseleke gelek tevlî heve gelek her kes çavekî li meselê dilerê gelek zehmete hêviya min ev e li vê de Almanya derfet hene welatên Ewropa giştî bi hêvî me Kurd bikaribin di nava demê de têkiliyên xwe û welatên lê dijîn baş bikin eger têkiliyên wan baş bin her away têkilî ji aboriyê bigire heta civakî heta siyasî eger têkilî baş bin bandora waya gelek êrînî wê li ser Kurdistanê çêbê Mirov dikare nîqaşekî wisa bide dest pê kirin mesela ez di wê qenaetê de me ku hatina Kurdan pozîtîf e ez pir giringî didim danûstandina medeniyetê mesela hevalên me yê serhedî wextê hatin Parîsê awayê jiyana Fransiyan fêr bûn xwarina wan çandiniya daran înşaat çêkirin yani pergalek fêr bûn di vegera welêt de ev pergal li Kurdistanê pêk anî hem jî di mesela aboriyê de pir fayda wan çêbû ji welat re ev li aliyekî belkî koçberiya Kurdan ber bi metropolên Tirkiye ve dikare zirar bide civaka Kurdên Bakurê Kurdistanê ama hatina wana Ewropayê ez pir zêde zirar tê de nabînim nizanim ve fikra min e belkî zêde ser Kur nebûme ez ne sosyologim lê ji derve ve wextê dibînim Kurdên çûne Tirkiye zirar e asimilasyon heye dihelin ama Kurdên tên Ewropayê asimîle nabin yek ji wan numune ez û te ne em zimanê xwe li Ewropayê fêr bûn me li Ewropayê pêş xist min perwerdehiya xwe ya Kurdî li Ewropayê dît û 30 sale jî ez mesela Kurdî de xizmetê dikim ji civaka xwe re ama li Tirkiye bema zehmet dibû û tu jî dîsa wisa yani gelek hevalê me hene wisa nizanim fikretê çi ye ew vegera Kurdên metropola ehtimale gelek ji wan rojekî veger ehtimale Ewropa wê ti kes nevegere ez dikarim vê bêjim yani Ewropa wê nevegerin nava demê de eger em demdirêjî bifikirin ew leza asîmilasyonê leza dûrbûna ji nasnameyê li metropolan helbet zûtir dimeşe gelek zûtir dimeşe li vê de ne
اسیمیلاسیون زارۆک لەوێ دەرێ زوو ئەنتەگرێ دەبن باس جێژێ هاتی ji bîr nakin bi serfirazî dibêjin rewşa metropola ji vê de guhartîtir e pirzgirêka an jê ew mecbûriyeta veşatina nasnameya Kurdî heye ew pirzgirêk heye li vê de ew pirzgirêkîne ev dibe sebeb ku nasnameya Kurdî li vê derê vejandî bimêne yan jî serpiya bimêne ew cudahî navbera vê de û wê de heye Kek Zekî tiştê ku min ji bîr kiribin ji te bipirsim hem di derbarê jiyana li Almanyê de tiştê ku elbet rojên pêşiya me gelekin ez pir dixwazim tu wisa dem werî temaşevanên me hevalê me agadar bikî xweş dibe yani ji ber vê ev ne sohbeta me ye dawî ye lê tiştê ku me ji bîr kiribin hebe bibêje em dawî li bernamê binin saeta me tijî dibe ser şava gelek spas li Almanya hejmareke gelek bilin zêdeyî 2 milyonan Kurd dijîn ev der welatekê nû yê Kurdan e welatekê Kurd wê jê nevegerin jî nev ji vê de mezin bûne wê mezin bibin bi hêvî me bi taybetî berê siyasiyên Kurdan rêveberên Kurdan yên Almanyayê û dervî Almanyayê jî bibînin ku bila berê Kurdên Almanyayê li Almanya bê heta li vê derê baş bicih nebin têkiliya xwe xweş nekin pirzgirêkên xwe ji perwerdê bigire heta pirzgirêkên civakî li vê derê safî nekin wê ti alîkariya we negihê welêt lê berê dema li vê de cih girtin wê alîkariya we bigihê welêt jî gelek spas mala te ava Zekî Özmen hevan nûşkerema xwe ji bîr nekin piştî vê bernamê ez ji wan rîca dikim em biçin rûpela Kek Zekî hinekî derxin pêş û ez ê jî bi xwe hemî vîdeoyê bişopînim ka çawa basa Almanyê dike ez ê jê fayde jî bigirim agahiyên ku Zekî wê bide ez ê bînim ca dem bi dem bi were parve bikim elbet ez ê jê fayde bibînim ji diyanamê ji xwe fayde dibînim her hebin Kek Zekî mala te ava mala te jî ava gelek gelek spas sax bê hevan xatirê we silav rez